Em gihiştine pişka duyê. Demê roja pênciyê hatî, ew hemî pêkve li cihekî bûn. Ji nişkekî ve dengek ji esmanan hat, her wekû dengê hirûbayekî. Ew mala lê rîniştîn ji dengê hirûbayê tijî bû. Ev ca bi wan ezman wekû guriya agirî diyar bûn û li ser her êk ji wan belav bûn. Hemî ji giyanê pîroz pir bûn û bi zimanên dî dest bi axiftinê kirin her wekû giyanê pîroz şiyan daye wan. Li wî demî cihiyên ji Xwedê tirs yên ji hemî welatên cîhanî hartîn. Ji Orşelîmê bûn. Demê ew deng hatî xelk li wan xirve bûn û mendehoş bûn çunku her kesekî ji wan gulê dibû ku ew yê bi zimanê wî diaxivin. Heybetî bûn û gotin, Erê, evên diaxivin ne xelkê Celîl in? Celîl ew li vê rê bakurê Îsraîlî û ew li Orşelîm bûn. Gotin, Heybetî bûn ayeta heftê û gotin, Erê evên diaxivin ne xelkê Celîl in, pa çawa her êk ji me bi zimanê wî bajêrê lê peyda bûyî dibihîsît? Hindek ji me êşkanî ne, mîdî ne, elamî ne. Ev e xarîtekî. Hindek van dever ew diyar bin li vî li vî xarîte. Hindek ji me eşkanî ne, mîdî ne, îlamî ne, hindek ji akinciyên Mesopotamya, devera Yihûdiyayê, herêmên Kapadokya, Pontos, Asya, Frîgya û Pamfîlya, Misrê û deverên Lîbya ew ê nêzîkî Qeyrawanê û gelek mêvanên Rûmî yên di nav me de cihî û ew ên bûyîne cihî, her wesa Krîtî û Ereb jî. Em dibihîsîn ev e yê bi zimanên me li ser karên mezin yên Xwedê diaxivin, hemî heybetî bûn. Û hizrên wan aloz bûn û pisyar ji êkûdû kirin, Ramana vê çendê çi ye? Lê hindekan bi sivikatî vegotin, Ew di serxweş in. Ev gelek muhîm e bo mêjûyê miletê Kurda. Ji bo li wê rojê meşhûr, roja pênciyê bi îngilîzî The Day of Pentecost, Bob Collett vî herêmê Kurdistan mewcûd bûn. Ayeta 14. Petrûs li ger li gel her 11 hinartiyan rastiya û bi dengekî bilind got, Gelê cuhiyan û hemî akinciyên Orşelîmê, guh bidene axiftina min da ez bo hawa vê çendê rûn bikim. Eva ne di ser xweş in her weko hîn hizir dikin, çunku hêşta dem ji ber ne hê spêdê ye. Lê eveye ewa li ser zarê Yoêl pêxemberî hatiye gotin. Xwedê bêjît, Ez di van rojan dîmahiyê de dê ji giyanê xwe darêjme ser hemî mirovan. Û kiç û kurên hewa dê peyaman gihînin û gencên hewa dê bînînin, bînînan bînin û pîrên hewa dê xewnan bînin. Li wan rojan ez dê giyanê xwe darêjme ser beniyên xwe ji jin û zelaman jî û dê peyamê gihînin. Ez dê li jorê, li esmanê, menda hoşiyan diyar kim û li jêrê, li erdî, nîşanan, xwîn û agir û dîkêleke zor peyda kim. Berî roja giravî û berkeftî ya Xudanê bihêt, roj dê tarî bît û hêv jî wekû xwînê dê sor bît. Her kesekî bi navê Xudanê gazî biket dê qurtal bît. Gelê Îsraîliyan guhê xwe bidene vê axiftinê. Îsayê Nasireyî mirovekî ji layê Xwedê ve bi wa bo hewa hatiye pesend kirin. Her wek ku hîn dizanin. Xwedê li ser destê wî gelek huner û mendehoşî û nîşan di nav hewa de yên kirîn. Ew li dîf nexşayê vebir û zanîna pêşwext ya Xwedê radestî hewa hate kirin û hewa bi destên gunehkaran xaç da û kuşt. Lê Xwedê ji mirinê rakereve û ji êşanên mirinê azad kir, çunku mirin neşiya wî desteser biket. Dawid pêxember wî dibêjît, Min her dem li beremberê xwe Xudan didît, çunku ew li raxê min ê raste ye, da ku ji cih neliqiyêm. Ji ber wê çendê dilê min pir xweş bû û ezmanê min gelek şad bû û dê leşê min di hîviyan de jît. Çunku tu derûnê min nahêliyê ji di nav warê miriyan de û tu nahêlî pîrozê te tûşî rizêbûnî bibît, te rêkên jiyanê bo min dane niyasîn û dê bi dîdara xwe min pir şadî şadî key. Gelê bira dê bi aşkireyî bêjme hewa ku babê me Dawid yê mirî û yê hatiye veşartin û gorê wî ya gorê wî ta evro yê maye li nik me. Evca ji ber ku Dawid pêxember bû, dizanî Xwedê sînd ya bo xwarî ku êk dê ji binamala wî hêt û dê li ser textê wî rînît. Ewî pêşwext dît û li ser rabûna Mesîhî axift û gotbû ew di warê miriyan de nehate hêlan û leşê wî tûşî rûzîbûnî nebû. Xwedê ev Îsayê ji mirinê sax kireve û em hemî bo wê rastiyê şahidîn. Ev ca Îsa bo destê rastê yê Xwedê hate bilindkirin û soza giyanê pîroz ji Babî wergirt û ew soza dayê eva nûke hîn dibînin û dibihîzin, ewa bi ser me de riştî. Dawid ne bilind bûbû esmanan û ew bi xwe dibêjît, Xudanî gote Xudanê min, li rexê min ê rastê rîne. Ta ez dujminên te bo te bikeme texte pê. Bila hemî xelkê Îsraîlê piştrast bizanin ku Îsa ewê hewa bi xaçê ve helawîstî Xwedê yê kiriye Xudan û Mesîh jî. Demê amadebûyan guh li vê axiftinê bûyî, her wekû tîrek bi dilê wan keftî û pisyar ji Petrûs û hinartiyên dî kirin û gotin, Gelî bira, em çi bikeyn? Petrûsî bersiva wan da û got, Em gehiştine ayeta 38ê. Petrûs got, Li xwe bizivirin û bila her kesek ji hewa bo lêborîne gunehan bi navê Îsayê Mesîh bi hête tafîr kirin û dê diyariya giyanê pîroz wergirît, çunku soz bo hewa û zarokên hewa ye û bo wan hemî kesên dîr e ew ên Xudan Xwedayê me dê gazî ketê. Petrûsî gelek şîretên dî bo amadebûyan gotin, Xwe ji vî nifşê varê qurtal bikin! Ew kesên axiftina wî bi dileke bi dilekî fireh wergirtî hatine tafîr kirin û li wê rojê nêzîkî 3000 mirov gihiştine civata wan. Ewan xwe bo guhdariya waneyên hinartiyan, jiyana hevpişkiyê, kerkirina nanî û nivêjan terxan dikir. Gelek mendehuşî û nîşan li ser destê hinartiyan hatine kirin û tirs kefte di nav dilê hemî mirovan de. Hemî bawerdar di êk girtî bûn û ew di hemî tiştê wan û ew di hemî tiştên wan heyî de di hev pişk bûn. Mal û milkên xwe difirotin û bihayê wan li dîf peydevî. ya her êkî li ser xwe lêk vedikir. Ew her roj bi êk dil li ser kombûnê di perestgehê ve di berdewam bûn û di malan de nan ker dikir û bi şadî û dilsaxî xwarin pêk ve dixwar. Pesna Xwedê dikirin û cihê rezamandiya hemiyan bûn û Xwedanê rojane ewên qurtal dibûn zêde dikirin.